Xwe şikir dikin, em dixwazin li bîne federeyê em bi vî xwedî xwe bilind bikin. Di vê tengiyê de, di vê bereket, di vê di vê tengiyê de û di vê mişkilê çê dibin û di vê dengê tên, em hatin em xwedî xwe pêroz bikin. Eva ji me re îmtiyaz dike, em dixwazin li bîne em dengî xwedî xwe bibîsin. Em hatine em dengî xwedî xwe bibîsin, ne em hatine em dengî kesekî bibîsin. Em hatine di vê wextê de xwedî xwe şikir dikin em li vir hazir in em dengê xwedî xwe bibîsin. Xwedî me tine ser dilî me hiro em heywanê wazê me hiro dibê dengî xwe da her tişt her tirsekê ji hindir dilî me derdixê. Sewt Allah yenza el xewf. Sewt Allah yenza el xewf. Dengî Xudan her tirsekê ji hundir dilî me derdixe. Lê dengî Xudan, dengî Xudan em çû bibîsin, em çû temyîz kin hûr em ê serdeng kin. Em dibînin di vê wextê de deng li dor me pir tên, dengî tevcîra tên, dengî darabeta tên, dengî xelkê tên, dengî îshafe tên, Dengî xelkê tê, xelkê ku da here, her yek bi ser fikirê xwe deng dike, ez herim Bêrûtê, lê ez herim Terablus, lê ez herim çê, lê ez herim ku. Însan şaş bûye, şewişiyekê ku da here, nizanê ku çi bike, nizanê ku ku da here. Fe gul dengo dinê, gul îxbara dinê, îxbar bi tûna kîne, waqia bi tûna kîye, yek telefînê dike dibê war war vir war Sûrê, hinek darin hudûd hudûda wan e, hinekekî bifirin gundî xwe, hinek bifirin bajarî xwe. Bes behs ne fitlandinê ye, behs ne tu cî xwe bigawirê. Erê Xwedê hikmê dayî me, lazim cî tê de mişkile çê dibin em cî xwe bigawirin, em her cîkî din. Welakin heseb irşadê Xwedê, heseb hikmê Xwedê, ne heseb irşadê min û hikmê min û fikirê min. Ez kî gor fikirê xwe diherim, ne gor fikirê xwe herim. Daxa kê gor fikirê xwe herim, fe fikirê min, fikirê min iblîs min îstixdam dike. Daxa ez ji gotinê xwe dan dûr kevim û ez ji fikirê xwe dan dûr kevim, fe wê çaxê iblîs min îstixdam dike. Iblîs têrê teşettut çêbê. Ez hinda bibim, ez nizanim ez ku diherim. Ez hinda me. Fe daxa ez ji gotinê xwe dan ve nêzîk bim û daxa ez dengî xwe dan temyîz kim ji nav vê dengiyê kî û ji nav vê eşqê tê fe xwe dan têrê min îrşad kê, îrşad kê ez kuda herim. Fe daxa ez ez dengî xwe dan bibîsim ez zanim ez kuda diherim. Dengî xwe dan min îrşad dike, dengî xwe dan vehesiyê didê min, dengî xwe dan selametiyê didê min, dengî xwe dan şabînê didê min, rixmî dîq, Rixmî tengiyê, rixmî vê umûr derbas bin welakin şabûn û fereh û silam dikeve hindir dilî min, mucerred ez dengî Xudan bibîsim. Lê ez kê dengî Xudan çû bibîsim û çû temîz bikim? Em ji Mette bixwînin, Mette 10 û 4, Sahê 10 û çarê û eyetê 27 heta eyetê 30 em ê bixwînin. Ve em di vir de dibînin dengî Xudan daxwatê û dengî Xudan çi çê dike. Mette 27 Dibê fel wext kellemehum Yesû qaîlen teşecceû ene huwe la texafû. Daxa hûn kî zanin daxa Bitrus li ser avê meşiye. Yesû li wan hat xiyan vê re got, Metirsin, ez im. Fel wext kellemehum Yesû qaîlen teşecceû ene huwe la texafû. Feecebe Bitrus ve qale ya Seyyid in kunte ente huwe femurnî en e'tî îleyke alel ma. فقال تعالى فنزل بطرس من السفينة ومشي على الماء ليأتي إلى يسوع ولكن لما رأى الرياح شديدة خاف وإذ ابتدأ يغرق صرخ قائلا يا رب نجيني. بنشوف هون الرب قال له ما تخاف. بطرس لما سمع صوت الرب بطرس شو كان؟ كان خايف لما سمع صوت الرب شو صار؟ قرب بطرس پێش دەهات و ناترسی خێرە لەئەنۆ دەنگی خودێ 20 رغمی بۆ ماکنە رغمی موجێ بەحرێ بلندن رغمی سەفینە ڕادێ بێتۆتە کافێ وەلەکن دەغۆ دەنگی یەسوع 20 ناترسی خێر ناترسی لەئەنۆ دەنگی خودان 20 ئەو دەنگۆ دەنگی خودان بوو فدەغۆ دەنگی خودان 20 و بەر خودان هات ضمنی وێ عاسیفێ و ضمنی وێ موژنا di سلامەتیە و مەشی دەغۆ سەر بەحرێ دمەشێ یعنی بسلامەتە دمەشێ یعنی رغمی دیقات و رغمی ظروف و رغمی ضغوطات سەر گندای وەلەکن. Di selometiyê de dimeşê neket bin avê. Xêr e, li endo dengî Xudan 20 fe rixmî dêqatê dor me çê dibe û rixmî îttîhadê dor me çê dibe û rixmî zulmetê dor me çê dibe, doxa em dengî Xudan bibîsin em di selometiyê de dimeşin. Rekê Xudan rekê selometî ye, rekê Xudan rekê pîroz e. Fe vê reko em tê re bimeşin bi çi rekê em dengî Xudan bibîsin. Fe doxa Butros qilaqî xwe da kir, qilaqî xwe da dengê dor xwe, dengî xuşxuşê behrê, dengî mûca. Fe çi bû? Ket bin avê. Fe doxa em dengî Xudan bibîsin û temyîz kin, di vir de du nexta pişt me dike, nextê sire î dengî Xudan dibîsê, ganê cem Xudan bînê, çavê xwe li ser Xudan bê. Welekin gi doxa Fikirê me û em gul dengî dûr xwanin û vê dacîcê dûr me çê dibe te em kir bixerqin. Heva du nexta pişt me dike. Nextê silav em gul dengî xwe danin, em ê di riya rastiyê û riyê heqê re meşin cem xwe dan tînin û tirs ji dilî me derdikeve le ina em piçikê xwe danin. Dana em zanin selametiyê û şopînê xwe dan dikeve hingir dilî me. Welakin dixwe em gul dengî dûr xwanin em şaş dibin, em teşewuş bi me re çêdibe, tirs bi me re çêdibe. Em gî zanin tirs ji îblîs tê. Tirs ji îblîs tê. Tirs ne ji Xudan tê. Welakin Xudan dibê tirsê ji hundir dilî xwe derxîne. Daha em dibê dengî Xudan tirsê ji dilî te davêje. Dengî Xudan tirsê ji dilî te derdixe. Dengî Xudan bi çarekê tê me. Em çû dengî Xudan bibîsin. Em çû dengî Xudan temyîz kin ji dengê dûr me tên. Dengî Xudan em çû Butros dengî Xudan temyîz kir, dengî Yesû temyîz kir, ji wê dengê di wê tacê dûr hê tişê dibe, em jî karin dengî Xudan temyîz kin. Em gî zanin Xudan silef bi Mûsa re derdikir, paşê em zanin Xudan Hudûrê xwe tabûtet ehdo bî, paşê em zanin Xudan bi xêrê îçtîma hudûrê xwe hazir bî, welekê paş be'dî heykel hat girtin Quds-il Eqdes hebû, Xudan hudûrê xwe Quds-il Eqdes dabû. Welekê daxwa Yesûa Mesîh, Îsa Mesîh daxwa salîbê ser salîb çi bû Quds-il Eqdes dîwarê xwe şiqitî. Ew çi me'nesê dîwarê şiqitî? Yanê mabînê te û Xwedê artıq kes nemo. Artıq enbiya enaman berê Xuda gotinê xwe dida enbiya û enbiya re digot milet. Welekê digo îcab şiqitî artıq mobînê însên û Xudê enbiya enaman. Xudê kerd dilî her însakî bi rihî pîroz. Xudê di kerd dilî her însakî bi rihî pîroz. Welekê vê rihî pîroz di hindir dilî min de. Her ez konim vê dengî temyîz û vê dengî bibîsim. Dimnî tirsê de, dimnî vê îttîhada çê dibin. Ez ê çû temyîz kim. Ewel jî nixtê silah cem e çar nixte hene. Nixtê tev sifteh ê tewir muhim ez kitabê pîroz bixwînim û ez gotinê xwe dan zanîbim. Dixwe ez kitabê pîroz bixwînim û ez gotinê xwe dan zanîbim, ez karim gi dengî ez bibîsim. Ez ew xewnê ez bibînim. Ew ru'ye ê ez bibînim. Gotinê min re hatî gotin. Hel gotinê Xuda ne, lê ne gotinê Xuda ne. Hel gotinê gotinê hatî kirin bi min re mutabîqî kitabê pîroz dibe, lê na. Dixwe ez gotinê Xuda nizanîbim, ekîd ez nizanim hewdengî hatî min dengî Îblîs e lê dengî Xuda ne. Hewdengî hatî min dengî kê ye? Dixwe ez kitabê pîroz bixwînim, bi rengê kitabê pîroz ez ê zanîbim hev gor gotinê Xuda di kitabê pîroz de heva gotinê Xuda ne. Erê dengî bîstî heva gotinê Xuda ne. Ta ok ez ê emîn ez ê pê vê dengî bimeşim. Welakin dixwe ez gotinê Xuda nizanîbim. Ez nikarim zanîbim heva dengî Xuda ne lê na. Nixteyê diduyê ez dilî xwe teslîmî Xuda bikim. Ez dilî xwe bidim Xuda. Bila dilî min gor fikirê Xudan bê. Dixwe dilê min gor fikran Xudan bê, dixwe Xwedê ke were min re deng ke, ekîd Xwedê ruh e. Xwedê bi rengê ruh min re deng dike. Dixwe hemsê di dilê min de çê dibe, wê hemsê Xudan di hemsê dilê min de çê dibe. Dixwe dilê min gor fikrê Xudan bê, dixwe dilê min gor meşîetê Xudan bê, fe hemsê Xudan di dilê min de were gotin. Nextê siyê ez fikrê xwe. Ez bi Xudan dim. Ez aqlî xwe, mêjî xwe bi Xudan dim. Were gor fikrê Xudan bê. Gor meşîetê Xwedê bê. Ne gor meşîetê min bê. Ne aqlî min, mêjî min li dor min biftilê. Lê be le ez vekim ji Xudan re. Gor fikrê Xudan bê fikrê min û dilî min. Me tê pê ê çarê çavê min gor fikrê Xudan bin. Çavê min ne li malî dinyayê bê. Çavê min ne ser tiştî şewatê dinê be. Çavê min li ser Xudan bê. Çavê min li ser. Meşîetê Xwedê bê, çavê me ser nametî Xwedê bê. Me dixwe ku dilî min û fikirê min û çavê min li gor meşîetê Xwedê bin, fe ekîd Xwedê ruh e. Bi rêkê ruh bi min re deng dike. Dixwe ku min re deng kir, ez zanim ev gotina gotinê Xwedan e. Lê ez Kitabê dixwînim û ez gotinê Xwedan zanim û dixwe ez di dilî xwe de û di fikirê xwe de û çavê xwe de ez mecalê bi Xwedan didim, Xwedan bi rihî pîroz zendir dilî min de deng kir, me bo Xwedê rihe bi rêkê rihî pîroz bi me re deng dike. Fe ez karim wê çavê gotinê Xwedan bibîstim û ez temyîz kim ji her gotinekê dûr min tê kirin. Ez karim gotinê Xwedan temyîz kim ji bên ji nav dengî Îblîs û nav dengî dûr min tê kirin. Fe vê gotinê ez dibîsim. Hewa min îrşad dike. Min îrşad dike ez ku da herim di vê tengiyê de, ez ku da herim di vê wetî de. Ve em xwedî xwe şikir dikin, rixmî vê zirûfê dor me çêdibe, rixmî vê îtîhadê dor me çêdibe, rixmî rixmî vê tengiyê çêdibe, em li vir hazir in, em hatine em gotinê Xudan bibîstin. Gotinê Xudan emiyeten di kenîseyê tê gotin, welakîn gotinê Xudan ji her şexsekî re di dilî wî de xas tê gotin. Em hatine, em navbe dem dikin, em gotinê Xudan dibîsin. Em hatine gor, gor, gor fikrê Xudan û meşîetê Xudan em hatine dengê Xudan bibîsin. Xwedî me got, rixmî dîqat, rixmî îtîhadat, rixmî zirûfê we re çêdibe, dûr mekevin. Hev meşîetê Îblîs dêrê gemjer dûr kevin. Meşîetê Îblîs dêrê kes lê dêrê kom nebe. Di vê tewqîtê de berî îçtîmaê nîv saetê me deng bîst. Vê dengê hîç pir kes Ji dêrê dûr keve, nikare bi warê dêrê. Kê re tirs were kê. Tirsê Îblîs dêrê em ji fikirê Xudan dûr kevin, em ji dengî Xudan dûr kevin. Belê em kanibin em dilî xwe û fikirê xwe û çavê xwe bi Xudan din ya em kanibin gotinê Xudan temyîz kin ji her dengî dor me tê. Gava em gotinê Xudan temyîz kin ji her dengî dor me tê, çi dibe me re? Tirs ji hundir dilî me derdikeve. Wek Petrus gava dengî Mesîh bîstî, Tirs ji dûrî wî dûr ket. Av nedî, av li pişê girtî bû erd, bû bilat. Welekê gava çavê xwe ser fikan bada, dî ba ya moc e, tirsê ket bin avê. Me dixwe em jî çavê xwe ser Xudan rakin û fikirê xwe ser Xudan rakin. Em nizanibin dengî Xudan temyîz kin, ji dengî mocê dûr me çêdibin ve em jî di bin avê kevin. Ve em nêdikin hûr û her kes hazir bûye û her kes gul me dinê. Em dengî Xwedî xwe temyîz kin. Bi me got ê yekê û ê tewir ma em gotinê kitabê pîroz bixwînin. Em gotinê kitabê pîroz zanîbin çi manî xwe ji me re heye û ji heyetî me re heye. Ya em zanibin ku gotinê me 20 û fikirê me hat fikirê me, ew me xewn in dît, ew me ru'ye dît em zanibin heva ji Xudan e ji Îblîs e. Fe temyîz gerekê me ye em lezim gotinê Xudan bixwînin, em gotinê Xudan zanîbin. Em ji xwe re li mê kin. Di vê wextî de Xudan dibê dîqata li mê kin. Li mê kin ji vê miletî re, ji mê kin ji vê wetî çêdibe re. Bila di dema li mê çi dike? Li mê teşcîek dê me, li mê quwetek dê me. Li mê dêrê em eleqetê me bi Xwedê re em şa bin, em bi selametî bin. Em nê dikin xwe bi birakê min em hûr û em konibin temyîz kin. Gotinê Xudan ji me re bi rêkê rihî pîroz e. Ve gotinê Xudan hûn ji me re em çû temyîz kin û em çû zanibin û em bibîstin. Deno pir muhim e, pir muhim e di vê wextê de, di vê wextê de gode di vê tengîqiyê de em gul gotinê Xudan in, em hekimê ji Xudan bibin, em fikirê ji Xudan bibin. Xudan me kuda îrşad ke, Xudan dike me kuda bişîne, Xudan bi me re dibê çi? Ve lezim pir muhim e em Qulaqî xwe ser Xudan bin. Em qulaqî xwe çikê ser exbar rakin, qulaqî xwe ser ku vê dengî dor me tê, vê tacêjî dor me tê em dengî xwe rakin. Bila dengî me û fikirê me û dilî me û çavê me li ser Xudan bê di vê tengiyê de. Em Xudan xwedî silametî ye. Xudan xwedî şabîn e, xwedî silametî ye, xwedî Îleh fereh, Îleh selam, Îleh mehebbê. Fe meşîetê çê dibe ev meşîetê Xudan e. Meşîetê Îblîs e. Îblîs di fikirê însên de tê şixulandin ku însan bi xwe bi xwe radibe hevde. Ka Xwedî me xwedî hezkirinê, Xwedî me dixwaze Xwedê ku dixwaze însan ji hev hez ke, selametî di nav însên de hebe. Xwedê însan xilaq kir, însan di bin selametiyê de, bin nimetê de were êşandin. Xwedê bi keremet biêşe, însan bi keremet biêşe. Xwedê dixwaze însan bi selametî heyetî xwe derbas ke ser erdê. Di bin nimetî Xwedan de be, ne di bin destê îblîs de be. Ka em mê dikin. Vê herbê çêdibin û vê îtîhadê çêdibin û vê dîqatê çêdibin, di bin destî Xudan keve, Xudan fikirê her yekî vekê, çavê her yekî vekê, ronahiyê Xudan li ser her miletkî bê, li ser her kesekî bê vê alî a dikê. Tevkirê Xudan û silametiyê Xudan û hezkirinê Xudan em wê dikin û li navê şe'bî û li ser Libnanê bê û li ser her dewletkî di de herb çêdibe. Navê Îsa Mesîh em mê dikin hiro eno Xudan wan li her çavê xwe nemirînin an li mêkin ji bo Libnanê û bi wan ê çê dibe. Em her re pê bisekinin. Bavê min e ezmana Xwedê min ê dilovan, Xwedê min ê hezkirinê. Ez te şukir dikim ji bo em li vir hazir bûne em dengê te bibîsin. Em hazir bûne di vê terbiqê de, di vê zirûfî de ku em navî te bilind bikin. Ew te got, Werin ba me hûn ê me hesê bibînin. Em hatine ba te, em silametiyê û me hesê te dixwazin bavê me. Li ser me û li ser her vê miletî hûn dibê. Em vê dikin bavê min ezmana silametiyê te û şobînê te û hezkirinê te li ser vê miletiyê Libnanê bê, li ser vê dewletî bê. Em vê dikim tu vê şerbî biparêzê ji vê şerî. Ez vê dikim vê hemû bisekine. Ez vê dikim guro bi navî te yê pîroz ti te ti telefon be, ti destî xwe bavê, ti silametî xwedî ser vê erdî, ti hezkirinê xwedî ser vê erdî. Em hem erda erdî silametî ye, erdî hezkirinê ye. Em hatin vê erdî me ti nas kir ser vê erdî. Em ser vê erdî me ti nas kir tu xwedî hezkirinê ye. Em ji herbê revîn, em hatin vir lê te ji me re herb kir silametî. Hew herba te kir silametî ki me ti nas kir. Em vê dikin bavê min silametî te ser erdê bê. Em vê dikin fikrê û îzne şe'tê û îzne ji bîna dua li bî derxînê. Bi ni'metî xwe silametî xwe dua li bî de bişînê. Em vê dikin ji bo her kesî hazir bûye di silametiyê di gotinê xwe bidê wî û di tirsê ji dilî wî derxînê. Di silametiyê xwe û hezkirinê xwe û fikrê xwe di dilî her şexskî de hazir bûye û binivîsê di bişînê. Navê Îsa Mesîh em vê dikin navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Amîn.